Destê malmezina de. Te ku ez çend kesî re çê nakim ji elmê xwe pê ve. Êvara we bi xêr. Trrr ta ta ta. Lê lê yarê bejn û bala yarê memikên yarê sing û berê yarê û çîmên yarê. Wey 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 te tiştek di yarê de nehişt law fedî û şerm bike yewal. Û şerm ji çi? Stran û helbestan. Ji gotinên helbestê. Ka niha ji min bêje, tu çi dikî bi tena xwe li vê derê? Şivantiyê û te? Ez helbestvan im. Çi yanî? Çi yanî çi? Ez helbestê çê dikim û dinivîsim. Erê, lê tu nanê xwe çawa dixwî? Bi nivîsê wey. Ez jî helbesta çê dikim lê karê ku tu bi destê xwe dikê çi ye? Kuro law, gerek helbestvan kar bi destê xwe nekê. Kuro tu di kû de diayşê law? Sedsala hevdan de. Hee? Tu çi dibêjî? Rastî? Kuro mana wê na, tu ji dîrokê hatî. Çima qey tu ji kû dê hatî? Êm ez ji 2021ê. Çima na, tu ji pêşerojê hatî. Ka niha ne muhim e. Ka niha ji mir bêje. Win mirovê berê we çawa helbest çêdikirin? Yaw helbestê wenî berê pir xweş bûn. Him. Em wilo ji xwe re li ber pez rûniştî ne û em li hêviya keçika ku dilê me tê de hebê. Û paşê ew gotinên xweş têne bîra me û dibine weke helbestê. Çîrokên rojê ne, derdê dilan e, derdê xort û keçan e birayê min. Wel, wel, wel. Çima qey hûn çawa dinivîsin? Ê me em, em li ber masê dirûnin. Qehwa xwe û çixara xwe didênin ber xwe û wilo heta ku gotin li hev werin. Ê ka tişkî bêje? Guhdar ke. Ra nazim ta berê sibê mam bê xew ji derdê wê. Welatê min bûye çar parçe û dilê min jî parçe parçe. Bejna yarê kesk û sor û zer e û ala welat kesk û sor û zer e. De werin dîlanê, dîlan yek e. De kurdino, bibin yek. De bes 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 û derpiyê nizakê jî kesk û sor û zer e. Te serê me êşand yaw. Niha ev in helbestvanê sedsala 21ê. Ev çi gotinê bê mane ne? Helbesta 21ê ne mane ye. Lê divê helbest li ser welat bê û li hevdu hatî bê. Hey la xwelî li serê we kira erê wela. Naxwe sehke li vê helbesta li hevdu hatî û bi xwe re vegerîne. Ne hûn bin û ne helbestê we bin. Yên ku bi zimanê hezkirinê şa nebin wê bê eşq û bê welat bimînin. Gotinên paqij yên ji dil in, nên bi sixêf û xeber in. Zimanê xwe xwar nek, riya bi dû xwe bik toz, bik yek. Çêtir e ez roja te bikim kêm yek. Her feqîro de her, yan ez te bikujim berî nîro. Bavê Şaho, were vî ji vê dê bibe, were berî ez tişkî jê bikim. Ez zanim hûn nihakê li hêviya şevûhêrka bavê Şaho ne. Mixabin hinekî karê min çêbû, ez hinekî mijûl bûm. Bi rastî çend xort min re ştexilîn, gotin ku bavê Şaho ka bibe serokê partiya me. Ê min bi xwe ez ez naxwazim tevlî ti partiya bibim. Ji ber ku bavê Şaho ser bi xwe xurtir e. Lê ku karê derew tê de nebê, çima na? Ji min re gotin ku em ê bernameyeke meztir ji te re çêkin û çayxaneke dî vekin. Lê ka niha hûn ji min re bêjin. Ez tevlî wan bibim yan na yan jî ez karê hunerê berdewam bikim. Û yek ji van kesan jî Husên Axa bû. Husên Axa mezinê eşîra Zîla bû û ew jî eşîreke mezin bû. Tev koçer bûn, xwedî êl û pez bûn. Di havîna de diçûn havîngeha Zozana û dema diket serê zivistanê jî dadiketin germiyana ber delavê behra Wanê. Saleke ji salan dema serê zivistanê ji Zozana daketin ber lêvka behra Wanê. Şahê Ecem pê bihîst ku keçeke Hisên Axa heye ku spehîbûn ji kesî re nehiştiye. Rabû ji wezîrê xwe xwest ku xwe hazir bikin û herin bibin mêvanê Hisên Axa Da ku keça wîna ji kurê xwe re bixwaze. Û ev qat tişt ku heye Hisên Axa jê nebû ku şahê Ecem û wezîrê xwe ji bo çi hatina. Hisên Axa çend berx anîn û ew ser jê kirin ta ku firavîna wa çê bike. Dibe dema ku firavîna wa çê bû danî ber wan ewan firavîn nexwar. Ji ber ku ji adatên berê dema ku mirovek bibe bêvendarî yekî û xwestekeke wî hebe, Dibê ewî firavîn nedixwar heta ku xwesteka wî na bi cî were. Dibê rabû Hisên Axa heyirî ma. Rabû ji wan re got, Go kerem kin çima hûn firavîna xwe naxwin? Dibê rabû wana ji Hisên Axa re gotin, Em firavîna te naxwin heta ku tu xwesteka me bi cî bînî. Hisên Axa got, Xwesteka we çi ye? Go em hatine keça te ji kurê xwe re bixwazin. Heger te da me em ê firavîna te bixwin. Heger te neda me em firavîna te naxwin û em ê herin malê. Divê rabû Hisên Axa çend xityarê xwe dane hev û bi wan şîwirî. Ji wan re got ka em çi bikin. Rabû warî sipiyan ji Hisên Axa re gotin ku heger tu qîza xwe nedê kurê Şahê Ecem wê pez û terşê me li zozana di bin berfê de qir bibin. Ji ber ku şah zivistanî nema dihêlê em werin behra Wanê. Hisên Axa mecbûr bû û gote şah û wezîran, Kerem kin firavîna xwe bixwin, min keça xwe da kurê şah. Dibê rabû firavîna xwe xwarin û mehra wan birîn û piştî sê roja ew guhestin. Dibê tu nabê dilê keça Hisên Axa û Elî Axayê Şikakî di hev de hebû. Lê Elî Axayê Şikakî haya wî na qet ji vê qameselê nebû ku kurê Şahê Ecem keçik guhestiya. Dibê Şahê Ecem jî di nav bex û rezên xwe de qesreke bilind ji kurê xwe re û bûka xwe re ava kiriya û herdu di wê qesrê de ne. Dibêjin bû serê havînê, berf hiliya, zozan xweş bû û tev bû nefel û giya. Dibê eşîra Hisên Axa karê xwe û barkirinê kirin ta ku berê xwe bidin zozana. Dibê keça Hisên Axa ji ser qesrê bi dorbînê li êla bavê xwe nerî. Dît ku waye karê barkirinê dikin. Dibê rabû kela girî hilanî û li ser halê xwe got. Keça Husên Axa Baba Fêla vê kaniya Ez fêla vê kaniya me baba. Fêrê belekê befrê me. Mala xalê te ştexilîn û tên cem me vê êvarê. Ê û te çi ji wan re got? Ma ez ê çi bêjim ser çava? Ax law tu bipirsiya pêşî. Meyzê ne, niha beriya bên pencera teva bigire û çirayê jî vemrîne, hesêbe kes li mal tune. Xwedê me hesabê xwe tiştekî wilo nekiribû lê wilo çêbû. Welhasil em vegerin çîrokê. Dibê tu nabê wê çaxê şivanek li ber pezê xwe bû û nêzîkî qesra keçikê bû. Dibê keçikê çi tişta ser halê xwe gotiya wî şivanî ezber kiriya. Ya bo ev şivanê berê têra xwe hebûn. Di carekê de helbest tev ezber dikir. Dibêjin dibê êvarî şivan pez anî malê. Û ji xwediyê pez re got, Ez ê sê çar roja herim mal. Xwediyê pez jî destûra wî da. Dibê di wê çaxê de Elî Axayê Şikakî bi eşîra xwe ve li beriya Şimamokê danîna û hayê wa ji bayê felekê tune ye. Dibê ê şivan jî. Berê xwe da beriya Şimamokê, du roj û danekî xwe li êla Elî Axayê Şikakî girt. Hate bin konê Elî Axa, bû êvar û piştî şîvê, Elî Axa got, Xwezî dengbêjek hebana ku îşev çend stran ji me re gotibana. Ji ber ku îşev bêhna min gelekî teng e. Zemê zemê nekeve xemê, Elîyê Şikakî ti jî nakeve xemê. Dibê rabû ê şivan ber bi Elî Axa ve hat û jê re got ez ê ji te re bistirêm. Dibê rabû Elî Axa jê re got kerem ke bêje. Dibê ê şivan Destê xwe danî ber guhê xwe û qîr kir. Û ew gotinên ku keça Hisên Axa avêtiye ser halê xwe û ban kiriye Eliyê Şikakî gotin. Dibê dema ku ê şivan stran xelas kiriye, dibê Elî Axa jê re got, Xorto ev mesele kengî çêbûye? Dibê rabû ê şivan jê re got, Beriya sê meha. Sê meh law wextî zarokê wê çêbin Elîyo. Dibê sibehê Elî Axa rabû û 6000 siwar bi xwe re kar kir û bi rêberiya şivan berê xwe dana welatê şahê Ecem. Dibê piştî du rojan nîvê şevê gihana qesra kurê şahê Ecem. Dibê çûne qesra wîna û kurê şahê Ecem kuştin û keça Hisên Axayê Zîlî jî bi darê zorê anî û li canê xwe ew na mehr kir. Çîroka xwe me bi dawî kir û heta şevbuhêrkeke dî û çîrokeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Gereka ev cihûman di destê malmezina de da ku me. Ez şaş kesî re çê nakim ji elmê xwe pê ve. Êvara we bi xêr.